Roja pênşemê rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyayê li navenda têkiliyên derve li Qamişloyê kongreke rojnamegerî li darxist. Berdevkê rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyayê Luqman Ehmê daxuyaniyek xwend. Di daxuyaniyê de rêveberiya Xweser bang li raya giştî kir got xwedî helwest be li dijî gefên dewleta Tirkiyeyê bo herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê. ام وەکە ڕێڤەبەریا خۆسەرا باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریێ بانگ لە ڕایا گشتیا جیهانی ڕایا گشتیا سووریێ هەموو ئالێنک و پالبەندن ئارامی و چارەسەریە دیموکراتیکن بۆ سووریێنە هەر کەسێک و دخوازن li dijî terûra Daişê bi awayekî pratik têkoşînê bike aramî û aştiyê li herêmên me yê heyî biparêzin û rê li ber parçebûna ertnîgarî û civaka Sûriyê bigire dikin. Da ku xwedî helwestek ber pirsyariya nebin li dijî êrişên dewleta Tirkiyê. Di berdewamiya daxuyaniyê de bal hat kişandin got ev êrîş cihê metirsiyeke mezin e ji bo hemû pêkhateyên herêmê û aramî û aştiya heyî jî armanc digire. Ev gef metirsiyeke mezin e bû herêmê û çareseriya aştiyane ya Sûriyeyê çê dike. Çi êrişek li dijî herêmê pêk were dê rê li ber vegera Daişê veke. Her wisa dê lingê dagîrkeriya Tirkiyeyê li Sûriyê dirêjtir bike. Luqman Ehmê di daxuyaniyê de anî ziman got divê her kesê got li dijî Daişê têkoşîn dike xwedî rol û helwest be li dijî mijara êrişên Tirkiyeyê bi ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê de. Ji ber ev êrîş rê li ber vejînkirina Daişê ji nû ve vedike. Divê qonaxê de pêwîst e hemû bizav di çarçoveya têkoşîna dijî terûrê de bêkirin û avakirina zemînek baş bû çareseriya demokratîk a Sûriyê be. Evane pêvajiya êrişên leşkerî li dijî herêmên ku li dijî Daişê şer kirin û ta niha li dijî şaneyên wê şer dike. Di vê herêmê de bi hezaran zarok û malbatên Daişê li kampan hene. Her wisa bi hezaran terorîstên Daişê di girtîgehan de hene. Hêzên me yên ewlehiyê çavdêrî û nûbedariya wan dikin. Di dawiya daxuyaniyê de rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyayê bang li hemû penaberên Sûriyayê yên li derve kir. Got bila vegerin cih û warên xwe dê rêveberiya Xweser hemû derfetên jiyaneke bi rûmet pêşkêş bike. Em bi navê rêveberiya Xwesera Bakur û Rojhilatê Sûriyê bang li hemû penaberên Sûriyê yên li derveyî Sûriyê dijîn dikin da ku vegerin herêmên xwe. Nemaze herêmên ku vê dawiyê ji rêxistina Daişê ya terorîst hatine rizgar kirin û rêveberiya Xweser amade ye hemû derfetên jiyaneke bi rûmet pêşkêşî wan bike. Hêjayê gotinê ye got ev demeke Tirkiyeyê artêşa xwe li ser sînorê xwenî başûr bi Bakurê Sûriyayê re kom dike. Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan gefa derbasbûna Rojhilatê Firatê dixwe. û ev herêm jê rêveberiya Hesedê de ye hevkara Amerîka di şerê li dijî Daişê de. Amerîka jî çendîn car ragihand ew ê rê nede çi êrîş li ser hevalbendê wan li Sûriyayê pêk were. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.